Li Rojhilata Navîn, bi taybet li navçeyên ku penaberên Sûrî li xwe digirin, hewak ji serm û seqemê li ser wan derbas dibe û berfa ku zarok li bendê diman her sal ji bo lîstikê, vê carê kirasê berfê yê spî li zarokên Sûrî hat tewandin û canê wan li gel xwe bir. Li Libnanê ya ku yekem welat e ji aliyê hijmara koçberên Sûrî li wê de, pileya germê sibehan digihê 5 digrî jêr zîro û êvaran jî digihê 10 digrî jêr zîro û ji ber rewşa xirab ta niha li gor zanyariyan ku nêzîkî 5 koçberên Sûrî jiyana xwe ji dest dane. Di nav wan de sê zarok jî hene. Li gor Ajansa Niştîmaniya Ragihandinê ya Libnanê ku li devera Biqa li Rojhilatê Libnanê li kampên penaberan bi sedema serm û seqemê zaroka 4 salî Hala Mihemed jiyana xwe ji dest da. Û li gor zanyariyan ku li Mecdilyon 40 konên penaberan di bin berfê de mane û li Ersal ya ku zêdetirî 30 kampan li xwe dihewînê berf sê rojan barî bê qutbûn û di encam de hemû rêyên diçin wan kampan hatin girtin û xelk tevî konên xwe di bin berfê de mane. Rêvebirê Yekîtiya Hewarçûnê li Ersal agahî da ser metirsiya rewşê û bi kariseta mirinê wesif kir û da xuyakirin ku xelk di nav konan de ne nan û ne mazot bi dest wan dikevê. Ron Rimond berdevkê Ajansa Karûbarên Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî de rewşa penaberan bi xirab û dramatîkî wesif kir. Ku berf gihişt ta 35 santîmetran û metirsiya xwe li ser jiyana penaberan nîşan da. Her wiha Lorîn Johnî birêvebira programan li Ajansa Oxfam ya Hewarçûnê metirsiya xwe derbirî ser bin ava konên penaberan di bin baranê de û got eger alîkarî negihêjin xelkê wê gelek zehmetiyan bibînin. Û ji Libnanê bo Bakurê Sûriyê serma zêdetir dibe û koçberên Kurd yên herêma Kobanê yên ku ji ber êrîşên Daişê reviyana Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di rewşek gelek xirab de dijîn. Bi taybet ew kesên ku li ser sînorên Rojava û Bakurê Kurdistanê de asê mane. Hewarên alîkariyê bilind dibin bo hikûmeta demkiya Sûrî û Koalisyona Niştîmanî û rêxistinên mirovayî bo alîkariya wan penaberan. Lê rêxistina Netewên Yekbûyî di daxuyaniyekê de ragihand ku rast e ew pila sermayê di demekî de gelek xirab dehatiye. Lê ev yek bi rewşek xwezayî yan jî normal bi nav kir û diyar kir ku ew nikarê di vê qonaxê de tu koçberekî ji kempên wan welatan veguhêzê welat û navçeyên din. Bahar Emîn Derwîş, Ark.